Gülşen Di bajarê Amedê ji aliyê Komeleya wê ji karê Kurd û ji aliyê Komeleya Lêkolînê ya ziman û çanda Mezopotamyayê ve di malekî dîrokî de merasimekî ji bo sed û sî nivîskarên Kurd hat li darxistin. Di merasimê de ji bo nivîskaran plaket hat dayîn. Jinên Kurd ên nivîskar ên bajarê Amedê ne civiyan û ahengek li darxistin. Di ahengê de jinên nivîskar û malbata wan ji aliyê din ve siyasetmedarên jin ên HDP jî amade bûn. Armaca xelatkirina jinên nivîskar ên Kurda berpirsên komeleyan wisa anên ziman. Jin bi qalema xwe maneviyata çandê, maneviyata zanistiyê, maneviyata nav civakê radikehînin ku civak divê hêlê bibe bandor û nivîs tekoşînan jinan yên ku di nav civakê di ziman diparêzin pirtir jinin û bi qalema xwe û bi em bêjin çalekiyê xwe xwedî lê derdikevin. Li gorî jinên wêjekar bandora jinên Kurd li ser wêjeya Kurdî gelek heye. Di destpêkê de axaftina bi zimanê Kurdî bi jinê dest pê dike. Xwedî lê derketin jî bi jinê didome. Armanc ew ku kada jinê em dem biraydin bê dîtin bi vayê kemîne yani me got civînekî biçûk ji xwe bi jinê Amedê tenê me sînor girt. Di pêşerojê de daxwaza me ew ku em bêtir berfirehtir bi hemû jinên her çaraliye ji ne tenê Bakur jinên anan xwe jinê Amedê tenê li vê derê. Di pêşerojê de hem jinê Bakur gelek aliyê ku di nivîsînin hem jî jinên bi tevahî jinên Kurd yên ku di rojnamegeriyê de jî û di wêjeyê de jî di nivîskariyê de jî bi qalema Kurdî di nivîsînin em dixwazin gelek cara wanî bên cem hev ya wek destpêk me em dest pê bikin. Nivîskarên ku xelat sendin jî amaje pê dikin ku ziman hebûna neteweke, ziman nasname ye. Divê bi taybet li Bakurê Kurdistanê jin bêtir bi zimanê Kurdî binivîsînin. Lewra hejmara nivîskarên jin kêmin. Ez wekî jinek Kurd wekî netewperwerekê min xwest ku ez bi zimanê xwe binivîsînim, ez bi zimanê xwe qet bi Tirkî nanivîsînim, bi zimanê xwe dinivîsînim. Çiş destê min tê wek serpêhatiyê jina Kurd, wek çîroka, wek helbesta, ne helbestvanim lê hestê xwe dinivîsînim tenê. Lê divê ku her jinek Kurd dest bi nivîsê bike, her netewek bi zimanê xwe tê nasîn, her zimanek neteweke nasname ye ji ber wê divê ku jin xwe paş ve navêjin. Di merasimê de parlamenterên jin jî anî ziman ku jinên Kurd ne tenê di qada edebiyatê de di qada siyasetê de jî xwe pêşxistine û hebûna xwe îspat kirine. Hebûna Kurda bi ziman dest pê dike. Sed salekî tekoşîn ki li ser zimanê Kurdî didome. Çiqa astengî tê, çiqa êrîşkirin tê, çiqa li derva, li çiya, li baniya, li deşta êrîşkirinkî tê, lê tekoşîna zimanê Kurd li hemû cîhanê belav dibe û pêşengiya jina da her qatkî tekoşînkî ziman heye, hebûnê ye, ax heye. Merasîma xelata jinên nivîskarên Kurd piştî plaketî bi stranên hunermendên jin berdewam kir. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.